Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameyeke nû ya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja vê hefteyê jî em ê dîsa bûyerên sporê yên Kurdistanê û ên cîhanê bi şîrovekarê me Elî Fikrî Işik re binirxînin. Îro bi rastî em ê sê tîmên Kurdistanê bi awayekî fireh li serê bisekinin. Ji xwe hûn dizanin wek hergav em Dal Kurd û Amed Sporê her hefte dinirxînin. Wekî din kêfxweşî ye ku Diyarbekir Spor jî hema meriv bêje 90% 95 dike derkeve lîgeke jor ya lîga duye. Maçek maye, eger wî ji wê maça xwe puanekî bigire an jî raqîbê wî puanek wenda bike, hema bêje ji îro de Diyarbekir Spor şampiyon e. Em ê îro bi giştî li ser van mesela bisekinin û helbet hinek jî behsa futbola Ewropayê bikin, ji ber rakî li wir lîg ber bi dawî dibin. Meha Hezîranê wê Kupa Ewropa dest pê bike. Em ê hinek jî li wana binêrin. Baş e, ez ka binêrim Kek Elî Fikrî Işik. Bi xêr hatî Kek Elî Fikrî Işik. Na xêre de bê Kekê Mêdî. Merheba ji te re, dem baş. Kek Elî Fikrî Işik, çawayî heftiya çûyî li gor te futbol yan jî bûyera heftê em bi wî dest pê bikin dixwazî? Valla ba min sê bûyer hene. Yek ew Superliga Ewropayê xwediyê wê xwe zû vekişandin. Ez min bi heq bû, ne bi heq bû, bela ku yani bürokrasiya FIFA û UEFA'yê êdî ji eyarê xwe Feqîr qezenç kirin Kek Elî Fikrî Işik, feqîr. Na, Li hember dewlemenda feqîr qezenç kirin. Na, na, ew ê ku li hember dertên, ew ê li hember dertên hê dewlemendtirên ewana dev ji desthilatdariya xwe bernadin. Mesele ew e, yek ew ya di duva jî City weke ku tu zanî, yani Manchester City û rahînerê wê Pep Guardiola, ez heyranekî wî me, Tottenham têk bir û Kupaya İngiltereyê bi dest xist, wê bibe şampiyonê İngiltereyê jî. Ew belî, ew jî, ew jî diyar e. Erê, wê û di mesela Lîga Şampiyona de jî dîsa hêviya min ew e, wê îsal sê serkeftina bi dest bixe. Û ya Em siya wana, jî em wana werin serê. Ka tu bûyera heftê ji min ev bike, em ê werin serê. Ez bûyera heftê van her sê mesela ya siya Na, ê baş. jî wê Diyarbekir Spor, ne Diyarbakir Spor, wê Diyarbekir Spor hefteya pêşiya me ku bi beramber jî bimîne, wê bibe şampiyon. Wê tîmeke bajarên Kurdistanê wê derkeve asta Lîga Duyem, kêfxweşiya min ji vir tê. Erê. Erê. Belê. Rastî ez jî yanî li gor min jî bûyera heftê yek jê Amed Spor şansê xwe wenda kir, play xwe wenda kir, wê di lîga xwe de bimîne. Yek ew bû, ya diya jî yanî helbet ez jî dixwazim ku Süper Lîgek pir mezin hebe, lê bi rastî di vir de neheqî kere pir mezin çêbin ji bo tîmên biçûk. Û piştre derket olê ku li paş vê Lîga Super ya ku Ewropa digotin, yanî wek darbeyeke li futbola Ewropa ket, di sê roja tesîr lê kir, hemû xwe paş de vekişandin. Bankayeke Amerîkî pir mezin 28 sal peyman bi wan re îmze kiriye û serê tîmê ana nayê bîra min pereyeke pir mezin pêşne teklîfî van tîma kirine. 400 milyon dolar her serê tîmekê. 400 milyon dolar hindik e. Çi ye ma 400 milyon dolar? Ne, hemû ji xwe bütçe sê milyar û 400 milyon dolar e ma te got çi ye? Ew belkî bütçe lîgê be, ama banka ji bo 27 sal e perekî pir mezin ev kiriye. Neyse, tamam em vê mijarê bihêlin dixwazî em derbasî mijara xwe bibin. Baş, em dîsa wek hergav bi tîma xwe yê ku em bi nav dikin, em wek tîma netewî bi nav dikin, bi Dal Kurdê dest pê kin. Dal Kurd derket maça xwe ya çarem. Di van çar maça de maça ewil beramberî ma û sê heb maçên xwe yê ser hevdu qezenç kirin. Helbet me got em ê Dal Kurdê piştî maça yani analîza teknîk yani piştî maça şeşem em ê analîz bikin. Em ê li van maça mizekin. Em ê futbolîsta taqîb bikin, em ê taktîkên Dalkurdê taqîb bikin. Em ê li wan mêze kin û piştî maça şeşem em ê teknîk analîza teknîkî bikin kek Elî Fikrî Işık. Li gor van encama ku çar maça de 10 puan ana lîderê lîga xwe ye, 11 gol avêtiye, 6 gol xwariye. Bi giştî tê çi bêjî ji bo Dalkurdê yanî li gor van encama? Hema di destpêkê de bêjim ez ji lîstika ku Dalkurd dileyîze ez jê razî me. Ev nayê manê ku kêmasiyên vê lîstikê nînin û nayê manê ku divê ku hinek asteng werine çareserkirin jî. Mixabin em ê ji bo hukmê dawî weke ku te got em ê li benda heftiya şeşa bisekinin. Piştê heftiya şeşa em ê hukmê dawî derheqê lîstika Dalkurdê, derheqê rahînerê wî, derheqê lîstikvanê wî bidin. Lê tiştê ku ku ez jê hez dikim ne pir honandiye lê di nava her pozîsyonê de ji yekî zêdetir lîstikvanekî Dalkurdê heye. Ev xweş e. Yanî di êrîşê de jî wiha ye, di bergiriyê de wiha ye. Ev prensîbekî futbolê ye. Ê tê ji ber qala xwe tê topê bibî ber qala raqîbê xwe û tê di wir de golê bavêjî. Ê raqîbê te jî wiha destvala nasekine, ew jî bi ser te de werin. Hinga tê bi çi manê? Divê ku top li kur be, li kîja pozisyonê be, divê ku kêmasî sê kesê te di nava wê pozisyonê de bin ji bo ku tu wê topê nedî raqîbê xwe. Ji bo ku tu karibî herem herem biqevizî û topê ji bo armanca xwe xwe bigihînî qala raqîbê xwe. Ê gava em bêjin top kete dest bin destê raqîbê te jî dîsa divê ku tu pêşiya wî bigirî ji bo pêşgirinê û ji bo presê divê ku sê kes li dar bin, sê kes û ê dinê jî di kontrolê de bimînin. Erê. Yanî Dalkurd vîn prensîbî 50% a niha bi cî tîne. Binê 50% bi cî tîne bû lîder. Erê. Ev çi ye? Kîjan tîm ku xwedî li prensîbê leyîstikê derê, leyîstik diyariya xwe nîşanî wan dide. Leyîstik mizgîniya xwe dide wan. Leyîstik ji wan re dibê erê tu di riyeke rast î. Lê ku tu tewşo mewşo bilîzî, li bîniya qûna topê xî û nizam ha wo ha ho xwe bibetilînî wiha ji wir tiştek dernayê, qet dernayê. Di vê maçê de jî min bala xwe dayê em karin di van dîmenên ku em vêga Yanî lîstika ku dilîzin yan jî taktîka ku dikin yanî meriv kare bêje organîze ye yanî polîs alîkariya hevdû dikin bi hev derdikevin ataxê, bi hev tên defansê. Yanî tu van tişta dibînî di maçên Dalkurdê de. 50% ji vêga jî topek ji wir hate nava qada cezayê çar futbolîstên Dalkurd di wir de ne. Ev prensîbek e gerek tu di wir de bî. Lê em bêjin top çûbû wî kenarê û yekî lê xist futbolîstekî Dalkurd tê de heye û raqîb jî pênc şeş kes in. Ê şansê kî heye ku xwe bigihîjine wê topê? Şansê raqîb heye. Hinga te ji wê kenarê gava tu topê bavêjî ber hewa ye. Yanî tiştekî ehmeqî ye. Te ji xwe bi zor bela top aniye heya wê kenarê, tu radibî ji wir tu yek tu yekî em bêjin raqîbê te çar kes in, tu dîsa topê tavêjî. Nabe. Yanî tiştê wiha nayê qebûlkirin. Tu wiha bikî tu ne organîze yî. Lê ku te serê xwe rakir, tener tu vaye çar hevalê te xwe gihîştine, xwe gihandine qada cezayê û tu hînga topê bavêjî ev e, ev organîzasyon e. Tu ji xwe dikere di benda hevalê xwe bisekinî, di benda wan bisekinî ku ew jî xwe di hewara te de werin, di nava wê pozisyonê de cihê xwe bigirin. Di her dera lîstikê de ev prensîp gelek girîng e. Îca organîzasyoneke hê serkeftî û hêj hê pêşverçûtî gerek êrîşê de, gerek di ewkê de, di bergiriyê de divê demildest tim û daîm top li kur be çar lîstikvanên Dalkurd li wir bin. Erê. Kek Elî Fikrî Işık dixwazî em wiha mizekin encamên wî ê Dalkurdê. Maça ewil li hember Piteos 3-3 mabû ji xwe me berdor temaşe kiribû. Piştre li deplasmanê di 2-1 qezenç kiribû. Piştre dîsa li deplasmanê 3-1 û vê hefteyê jî li saha xwe 3-1 qezenç kir. Yanî li gor vana 10 puan girt û lîder e niha di çar maça de 11 gol avêt, 6 gol xwariye. Tê van reqema çawa binirxînî yanî li gor van erkan? Ev jî serkeftinek e. 10 gol avêtin ne hinek e. 11 gol avêtine, 6 gol xwarin. Erê, 6 gol Maça ewil de, maça ewil de sê gola xwarin. Maça ewil de bêdenge bûn loma. Yani maça ewil de daha ku tenê ji êrîşê re hebû, ji parastinê re tune bû. Û di maça ewil de di neqeba êrîş û parastinê de hema bêje cana 60, 70 metro wiha heremekî fire dima û topek dihate wir ji xwe dibû xeternak. Vêga ne wiha ye. Erê hê jî tu li min pirsî yanî futbolîstên Dalkurd ê bergiriyê ê hêrî li paş û ê hêrî li pêş ê êrîşê divê ku di neqeba wan de ji 25 metra pê ve tê valayî tune be. Tîm tim û daîm di heremekî 25 metre de bilîze. Yani 11 kes divê ku di nava vî 25 metreyî de bin. Ahinga tu dibî kompakt. Yani hinga tu dibî bi rehetî bi çar kesa pêsa jî bikî û dîsa bi çar kesa dikarî êrîş bikî. Ev vî derfetê dide te. Lê ême wiha nakin. Yani çi ditirsin? Ya dibê wala wê raqîbê me topekê bavêje pişta bergiriya me û em ê xwe negihînine wê û wê mala me xerab be wê gola bavêjine me. De yaw ku raqîbê te hewqas zîrek bin tu ji xwe wê bibe. Tu ji vê çi ditirsî? Tu radibî wê neqebê fire dikî. Qet gerek ew neqeb fire nebe. Baş e wek me got em ê Dalkurdê piştî maça Ev der girîng e. Kekim, ev der girîng e. Erê. Ku Dalkurd wê neqebê fire neke, di nava 25 metre de bilîze, wê bi xwe bi şiklekî xwezayî ku rahîner ne şareza be jî wê bibe organîzasyonek. Yani tu di vir de di nava 25 metre de di gava futbolîstê xwe bi cî bikî ji xwe şiklekî xwezayî tu dibî xwedî organîzasyonekê. Îcar tu hinek taktîka têxî navê jî oh dibe hunguf hunguf kebab kebab. Bi rastî 11 gol ji bo çar maça rêjeyeke serê maçê sê gol yani bilind. Ew tê manê ki Dalkurd kare gola bavêje. Pir rehetî ez jî di maçê wî de dibînim ku bi rastî dema hücumê dikin 4-5 lîstikvanên wan giş berdora dikin. Heta maça do de pêr gola dawî avêtin deqa dawî de yani bi kontratekî kontratakekî ew yani wa hêzekî bilind futbolîst topê bi destê xistin û çûn golê avêtin. Yani ev enerjî danakeve bawerim wê salekî xweş be ji bo Dalkurdê. Tiştên bêjî ji bo Dalkurdê fermo. Yani bi rastî ev ast ne asteke bilind e û futbola ku di vê astê de tê lîstin ne futbola ku wiha xurt be o ya raqîb jî ne xurt be. Tabii Liga C'ye yani yani Liga C'ye yani. Mer var mı dersin? Di vir de ku Em rakam atıyoruz. Erê Dalkurd ji wan prensîba dev ji wan prensîba bernede yani bi hev re êrîş bike û bi hev re xwe biparêze wê bêtir gola jî bavêje û wê kêmtir gola bixwe. Yani ev derfet, ev şans Suud heye. Yani rakîbê wan bi rastî ez dinêrim tenê Broma Poy karin êdin jî hene lê ema ê herî xurt ew her tim her sal rakîbê wî ye. Vê heftê jî wê hera tîma ke din ya gelê bira Asuriyên bajarekî bi navê Örebro wê herin wir wê li wir bi Asuriya re bilîzin. Kam binêrin di wê maçê de wê encam çi de. Wala Superetanê de Asurî qet Ew na ew Asuriyên Stockholmê bûn ya ê bajarek din e. Xwîna wan ne şêrîn bû ez te re bêjim wala. Erê erê. Ew hevdû pir digirin bi rastî alîgirên wan ew kê wan. Wek mesela Yekîtiya Kurda di mesela Dal Kurdê de jî alîgirên Dal Kurdê zêde naçin maça wek nakin. Ha di vê navberê de li Swêd biryar hat dayîn ku di maça de temaşevan hebin bes 8 kes. Ji 8 kesa zêdetir ne tune be Dal Kurd qebûl kiriye û Dal Kurd dawetiye dişîne ji alîgirê xwe re belaş wan dawetî maçê dike 8 kes. Wê dengê wan çi xwe tesîr bike? Yani wek sembolîk e yani. Yani weke çivîka ji dengê we ber. Yani ji xwe hin taxim ev hin kulûb qebûl kirine gotine erê em ê bikin hineka nekirine lê Dal Kurd gotiye erê. Ew jî baş. Ê vê çarê em werin ser mijara xwe em derbasî ji Swêd derbasî Kurdistanê bibin. Em werin Amed Sporê. Bi rastî heya sê hefteya berê jî me digot Amed Spor wê pileyê xwe bilîze ji bo lîga yekê wê derkeve playoffê bilîze şansê wî me dabûye yanî sê puan mabû û bi rastî gotinên ku te digot ew derketin holê tevlîhev bû lê li vir tişkî din heye ku te bi israr digot divê rahêner biguherin guhertin te salî çin ji bo dal kurdê jî wisa digot te digot Gere biguherin ew neguhertin ketin. Amed Spor guhert neket playoffê di lîga xwe de ma. Yanî vana çixwa rast in bi rastî tê nîqaşkirin. Carna îsabet dibe digire carna nagire. Li vir xeletî çi bû? Yanî piştî van encama kulûb jî tevlî hev bûye. Ana alîgir û rêveberiyê kulûbê bi hev ketine. Hinek îstîfa dibêjin. Ewa tu kom bikî û behsa vana bikî em êdî maça analîz nekin van tişta tu çi dibêjî? Yanî ji bo guhertina rahîner Amed Spor gelek dereng ma. Pir dereng ma. Weke weke par ku qet Dalkurd min guhdarî nekir. Yanî millet dibê qey ez li vir wiha ji kêfa xwe tişta dibêjim, ji kêfa xwe di hinek tespîta de hinek tişta destnîşan dikim weke gava ji xwe û xwe re. Mesele ne ew e yekê mêdî. Mesele weke her pîlê çawa ê muhendis hesab dike dipîve, çawa ê avukat qanûna dizane, çawa ê ku em bêjin doktor ji nexweşiya fam dike. Pîleya futbol jî wiha ye, prensîbê wê hene. Vêga beriya bi me ji bo dal kir ku çi? Me got ku tê di heremekî teng de bilîzî, ji bo tu tim û daîm organîzî yî, ji bo xwe parastinê jî gelek kesê te heye, ji bo êrîşê jî gelek kesê te heye. Êdî ku tu dikaribî gelo em ê çawa xwe biparêzin û gelo em ê çawa xwe em ê êrîş bikin, te pîlanekî jî biçûk xistibe nava vê organîzasyonê, hinga her heftê dikarî vê organîzasyona xwe, lîstika xwe hê berfirehtir bikî, hê dewlemendtir bikî. Gava Ayhan Atîk hat û dest bi maçê kir, min çi got? Min got ez ê 10 hefta 10 benda wî bisekinim. Min ew nekir yanî min heqsizî lê nekir û ez 10 hefta mam benda wî. Çima 10 hefte bela ku amadebûn nekiribû bi tîma xwe re. Ama hat dest bi maça kir. Erê, loma min got ez ê ê nava vê 10 heftê de jî tim û daîm çavê min serê bû. Min dît ku ne xwedî fikrekî ye. Yanî ne xwedî ku ya ez ê çawa biparêzim û ez ê çawa êrîş bikim. Yanî nava sikakê de jî gava ku tu topekê bavêjî nava zaroka wê hinek zarok bixwazin xwedî li wê topê derê û hinek ji wê bixwazin ku wê topê nedine wa zarokê dinê. Yani ev tiştekî xwezayê lê ev lêstik e na. Gava em behsa lêstikê dikin em behsa organîzasyona parastinê û ya êrîşê dikin. Çünkü di nava futbolê de ku hakem got fîk top ya bi te re ye tê bileyzê, top ya bi reqîbê te re ye tê jê bistînî. Yani şeklê sisiya tune ye, ha di şekil heye. Ê ku ji bo vana te tiştek nehonandibe, te planek çê nekiribe, yani car carna ji te re li hev tê. Yani ji Amed Sporê re jî, ji Aykan Atîk re jî car carna hev hat. Loma min got na divê ku. Dewra pêşî qediya, gerek win vî camêrî biqewirînin. Biya min nekirin. Ê piştî wê jî rabûn qewirandin. Gava ku qewirandin jî min got, min got dîsa qewirandina wî rast e, lê ew kesê ku were, were bibe rahîner, wê dîsa li ser mîrata wî kar bike. Di nava hefteyekê di hefteyê de ku Klopp û Guardiola jî wer ne Amed Sporê tiştek naguhere. Bela ku futbol ne henek e, yanî bi însana ye û divê ku tu bi wan re antrenmana bikî, nîşanî wan bidî. Yanî ez dîsa li pişta biryara xwe me û îro çi bû? Alîgir bûne du şeqa. Yek dibê çima Xwedê negiravê we Ayxan Atîk şandiye, bela ku we Ayxan Atîk şand em neçûne playofa û hinek jî dibêjin hê tiştê xerabtir, hê tiştê rûreştir dikin. Dibên hinek Xwedê negiravê rêvebiriya maçên Amed Sporê firotine. Vêga ji xwe ev yanî ne rexne ye, ev ya heqaret e. Divê ku ti alîgirê Amed Spor ji devê wan bêjeya firotinê derneyê. Amed Spor tiştekî wiha nake. Amed Spor ne hewce tiştekî wiha ye. Lê kifşe ku hinek alîgir ji rêveberiya anha ne razî ne. Yanî ez bim ew gotinê wan siyasî ye. Ew gotinê wan weke komployekê ye. Bela ku rêveberiyê anha ne kesên siyasî ne û ne girêdayî derekê ne. Camêr ji futbolê hez dikin û perê xwe hatine. Her hinek kes ew kesê ku li bajêr çavê wan li rêveberiyê ye, çavê wan li van îmkana ye, ewana propagandayeke wiha menfî dikin di nava alîgirê Amedsporê û wan tavê jî di nava agir. Divê ku alîgirên Amedsporê. Yanî kare mesela spekulasyon be jî, yanî dewlet jî kare tiştê wisa derxe di nava alîgira de tu bibînî. Zanîkî Amed Spor tîmeke dijber e yanî tîmeke dijber ya li hember futbola Tirkiyeyê xwe tê nîşan xuyakirin yanî. Dewlet jî kare di navbera alîgira de van tişta derxe. Na, ez ne di wê baweriyê de me. Ez weke ku min got ez tiştekî din ê îma dikim. Hinek kes dixwazin xwe bigihînin ew kê yanî Desthilatdariya Rêveberiya Amedsporê wiha belaş werin li wan posta rûnê û fêlan kes û bêvan kes ewana vê propagandayê menfî dikin. Dewlet tiştê ku dewlet dixwaze çi ye? Dewlet naxwaze ku Amedspor ji lîga duyem tiştê ku dewlet dike ev e, riya wê digire. Heya îro jî dewletê vê kir bi her tiştî. Em bêjin ku îsal bi mana playoffê jî wê destê dewletê di nava turnuva playoffê de hebûna. Lê wê sibê di Kurdistan 24 de nivîseke min derê. Nivîseke min dûv û dirêj e û derheqê alîgiriyê de ye. Min gotiye çanda alîgir çi ye û alîgir kî ye? Yani ez bi tirkî bêjim taraftarlık kültürü nedir ve kime taraftar nedir? Di vir de min bi dûv û dirêjî behsa alîgiriyê kiriye. Divê ku alîgir di van mesela de bêteraf bin. Tiştê ku alîgir bixwazin ewana kifş in û ev jî gava sezon dest pê dike divê ku van daxwazê xwe bi rêveberiyê ve parve bikin. Çi ne ev? Yek, yaw ez bajarek im, xwedî dîrokekî me, xwedî çand im, ez li vî bajarê dijîm û ez bi jiyanê re wiha di nava têkoşînekê de me. Divê ku tîma min min temsîl bike û tîma min ez çawa bi vê jiyanê re têdikoşim, divê ku tîma min jî bi raqîbê min re bi vî şiklî têbikoşe. Yanî mesele ne îlla serkeftin e û binketin e. Na, em vê leyîstikê dixwazin. Em vê leyîstika bi karakter dixwazin. Em felsefa vê leyîstikê dixwazin. Ji bo vê lîstikê rahîner bibijêrin. Ji bo vê lîstikê ku pêdiviya we hebe transfera. Erê. Lê mixabin. Kek Elî Amed Spor xuya ye. Deng dernayê zêde lê wê bihêlin piştî van du maçan biqedin. Çend maçê wî mane? Du maç mane. Wê here Sancaktepe û Amed wê here Maraş wê were seha wê. Ez ê herime vê maçê li Stenbolê ye Sancaktepe. Ez ê vê maçê li Stenbolê temaşe bikim bi çavekî. Tî herê serdana wan bikî baş e çavê. Û piştre ji xwe şansê wî tune wek maçên divê derkeve bilîze. Li vir hinek îstatîstîk min ew kirin heya niha 34 maç lîstine. 15 heb tê ew çûne şeş beramberî 13 cara têk çûne. Yani di rêza niha de ne ji 34 maça eynî wek me digot ku hewa zîgzag dike yani qezenç dike wenda dike qezenç dike wenda dike. Tu çawa dibêjî yani di van 34 maça de ji xwe yani me got me analîz nekir. Keke me me analîz kir me got her car me got kêmasiya yani bela ku Amedspor çima têk diçe? Amedspor bê destûr êrîş dike, piştî ku ew êrîş temam nabe top dikeve bin piyê raqîbî wî ber dest bi bergiriyê nake. Yanî di ewkê de navê çi ye? Wan reqema pêşiya yanî reqemên elbet di rêza niha de ye. Tîmeke di rêza niha de wan reqema ancak bi vî van encama bigirin yanî li gor qeneta min. Yani tu çi? Elbet, elbet. Yani reqam reqam in. Reqam rondkenekê nade me. Lê tiştê ku em dizanin di lîstikên derbasbûyînê yanî di taybî futbolê de bi navê der lîstikên derbasbûyînê bi tirkî dibê geçiş oyunları. Îngilîziya wê ez nizanim çi ye. Tu Fransiya wê bêje, tu bi Swêdê bêje. Yanî ji bergiriyê derbasî êrîşê, ji êrîşê derbasî bergiriyê. Îca weke ku min got îngilîziya wê, siûdiya, swêdiya wê çi be, kurmanciya wê çi be ka ji min re bêje. Di wir de kêmasiyê Amedspor hebû. Kêmasî ev bû û ew ayqana tîk qet vê nedît, qet tedbîra vê nestend. Ku ev tedbîr stendibûna îro Amedspor wê playofa bidest. Ê baş e kak Elî wextê me jî diherike bi rastî. Di lîga sor de jî a duyem de jî tîma Wanê têdikoşe hela lê binêre di rêza pênca de şansê wî playoffê pir e. Destpêkê de pirtir bû anha navbera wî û ê şeşa de şeş puan hene lê sê maçê wî mane. Wê derê Kastamonu wê bi Konya re li saha xwe bilîze û piştre wê were Îstanbul Eyüpê lîder e ew ya. Ji xwe garantî jî kiriye Eyüp 20 puan ferq kiriye. Yani şans 60% ez dibînim yani tu çi dibêjî ji bo Wanê? Yani ez jî wiha dibêjim lê wan ji alî bergiriyê ve gelek qels e. Yani ji destpêka sezonê vir de wan jî ew astengê bergiriyê qet çareser nekirin. Ê wan jî neqaba wan pir firet bû, wê teng nekirin, loma jî ketine vî halî. Lê ku van maçê dawî de jî bala wan ser bergiriya wan de wê wan spor playoffa bilîze. Lê bi vî şiklî ez ne bawer im ku ji playoffa derê. Şansê wî ku ji playoffa derê bibe derkeve lîga yekem tune ye. Erê. Baş e kek Elî em dîsa di Amedê de bin. Piçek jî em tu dizanî dema me Serokê Amedsporê kiribûn mêvan tîma jêrxan û a jinan ji ber pandemiyê nedilîstin îro dest pê kirine. Tîma jina ya Amedsporê dest bi kampa kir li Antalyayê çûye kampê hinek dîmenên xweş. Dixwazî em wan dîmena gote temaşe bikin piştre nêrînê te bigirim. Çend maçên amadekariyê jî lîstin. Ka em dest bi wana bikin. Ay, ay Allah. Söylemedim. Daha ne kesin? Sen nereden öğrendin? Belê, vana keçên Diyarbekirî bûn di tîma jina ya Amed Sporê de dilîzin. Sezona wan dest pê kir, çûn li Antalyayê diketine kampê maçên amadekariyê dilîzin. Di maça ewil de mixabin derketin hemberek tîmeke pir qerase Beşîktaşê û heft gola bi heft gola têk çûn. Lê van dîmenan jî gelek xweş bûn. Hinika gotin ku ev tîm neçûye amadekariyê, maçê nelîstine, govendê girtine. Ji bo van dîmenên xweş tê çi bêjî Kek Elî? Wala dawa vê hefteyê de yanî qet Evîndar Tekin ji min re tiştek nenivîsand bo heya îro. Ev dîmen şand û got çima gelo 7-0 têk çûye. Analîza te çi ye? Evîndar Tekin teknîkera beşê teknîk ya Çarpel Medyayê de. Erê yanî bi rastî jî min jî got belkî pirseke rast ji min re dipirse. Min got ka ez ê ez vekim. Dûre dîmen şandin ku ji ber govendê ye. Lê helbet analîza min şaş derket. Baş e. Yani rastî jî em li prensîbên futbolê xwedî dernayên. Ne ê mêr ne ê mê. Loma em lewaz in, loma ciyê me timû dayên lîga sêyem e, lîga duyem e. Em nikarin xwe bigihînin lîga yekem ya jî Süper Lîgê. Di vir de tiştê hêrî ew e. Yani ne rêvebirê me û ne jî futbolîstê me bi prensîbên futbolê ne bawer in. Em nizanim çawa difikirin. Erê. Neyse. Ê baş e Kek Elî Fikrî Şiyan dîsa li Kurdistanê bin ana li Diyarbekir bi rastî her der bi flamayên sor û kesk hatine xemlandin ji bela ku di lîga siya grûba yekê de tîmek ya din ya Diyarbekir ku bi navê Diyarbekir Spor e dibe şampiyon niha lîder e û maçek maye. Heger Diyarbekir puanekî bigire heftiya pêşiya me ka hela em binêrin wê here Îstenbol bawerim ya na tîma ku ye Arnavutköy. Ya Stenbolê. Binê. Diyarbekir Spor lîder e 67 puanê wî heye yê duyem Buca ye 64 puanê wî heye. Averaja Bucayê çêtir e. Diyarbekir wê derkeve here Arnavutköy belediye. Te goha Îstenbolê ye? Belê belê ya Îstenbolê. Yekê mehê. Piştî Gazi Osman Paşa ye. Erê û Buca Spor jî wê here Antalya Kemer wê bi wan re bilîze. Li vir tenê ya divê Buca puan wenda bike ya divê Diyarbekir Spor tenê puanekê bigire. Beramberî jî bimîne besî wî ye. Dibe şampiyon û derdikeve Lîga duyem. Ka pêşî ez fikrê te bigirim ji bo vana. Yani ev deh sal e ku Diyarbekir Ev dîmenên maça dawiya heftê bû, a do bû. Erê. Yani bajarê Diyarbekir ji alî alîgirê futbolê ve bûye du şeqa, ji berê ve du şeq in. Alîger ê axilbî ê di nava Diyarbekir de gedeyên bajar ewana alîgirê Diyarbakir Spor in, vega jî bûne alîgirê Ew yekî dibêjin gedê Diyarbekir alîgirên Diyarbakir Spor bûne. Erê, erê, erê. Ana bûne ê ê Diyarbakir Spor. Ê û alîgirê din ê jî ê Amed Sporê ne. Yanî reqabeteke xurt di navbera wan de jî heye. Çi ferq heye? Wan ê Amed Sporê siyasî ne ê din gedê Diyarbekir in. Meriv kare wer bêje. Gelê Diyarbekirê. Erê erê aynî meriv kare wer bêje. Gelê Diyarbekirê. Û ew jî her cûre ji siyasetê din in yanî. Û reqabetek nava wan de heye. Ev Diyarbekir Spor berî deh sala hate avakirin. Ew di bal lîgê de bû. Fevzî Îlhan çû vê lîgê vê tîmê kirî. Wê salê wê derxiste lîga sêyem. Yanî hema bêje ev heft sal e ku di lîga sêyem de her sal jî playoff jî dilîze ku salekê jî bi ser neket. Yanî îsal jî ku em bêjin Arnavut Belediyesi, Arnavutköy Belediyesi wî têk bibe wê dîsa bimîne playoffa û di playoffa de qet ne tîmeke şareza ye, qet ji dûr de nebûye şampiyon. Lê ez jî hêvîdar im, ez hêvî dikim ku li Stenbolê Arnavutköy beldeyeke yanî Stenbolê ye û Diyarbekir Spor were wê tîmê têk bibe û ha destê xwe bihejîne û derkeve Lîga Duyem. Çima ez vê dixwazim? Ez dixwazim ku hejmara bajarên yan tîmên Kurd di Lîga Duyem de zêde bibin. Ku em dûr de zêde bibin hinga em ê di wir de karibin xwe biqevizîn Lîga Yekem. Di Lîga Yekem de em zêde bin em ê karibin xwe biqevizîn Lîga Superê. Ev derfeteke mezin dide meriv û wê ji bo min jî bibe cihekî kêfxweşiyê. Erê. Kek Elî Fikrî Şik em li bendê ne yekê mehê wê çawa be belkî şahiyekî mezin li Diyarbekir çêbe. Em ê li benda wî bin. Tişkî bala min kişand hin kes ji min dipirsin bi rastî Diyarbakir Spora berê hebû. Efsane Diyarbakir Spor a sala 1968 de hatiye damezrandin. Te got Diyarbekir Spor jî ev deh sal berê hatiye amade. Lê ez digerim nagerim ne malperek wan heye ne tişkî ne a Amed Sporê heye ne a Diyarbekir Sporê heye. Hemû xwe di medya sosyal de propaganda xwe dikin, nûçeyên xwe diweşînin, meriv di wir de dibîne. Yanî anha ez logoya wan jî mêze dikim. Ka ez nîşanî te jî bidim. Binê logoya Diyarbekir Spor û a Diyarbakir Spor wek hev e. A Amed Sporê bi awakî din e li ortê ye. Yanî çi bû ji Diyarbakir Spor he behsa wî bike yanî ka Diyarbakir Spor bikî. Ana viya Diyarbakir Spor çawa kare logoya Diyarbakir Spor bikar bîne? Yanî weke ku hûn jî dizanin di 2010 de Diyarbakir Spor ji Lîga Tirkî ya Superê ket. Li ku ye ana li ku ye? Vêga li ser xwe de hatiye di bal lîgê de ye. Ez zanim herî dawî ketibû lîga amator. Yanî amator ama ketibû binya binya amatorê. Yanî ne ne super amator. Efsane Diyarbakir. Evet, evet. Diyarbakır efsane. Kes lê xwedî derneket, deynê wê pir in. Lê dîsa ev vaye sê sal e, sê sal e ku hinek Diyarbekir lê xwedî derketin. Loma wê ji wê ciyê binya binî wê derxistin, wê anîn ew ke kenara Lîga Balê yan dibe bölgesel amatör lig. Îsal nehate lîstin weke ku tu dizanî ku îsal bihata lîstin belkî jî bibûna şampiyon ya jî ne. Ku Diyarbekir Spor yan Diyarbakir Spor wiha çem û çem çû hineka got em xwedî li mîratê wê derên. Yan loma xwedî li rengê wê, xwedî li dîroka wê derketin û ne bi navê Diyarbakir Spor. Ev Diyarbekir Spor jî gotina min e. Min Te diyarın sesî de dinivisan alîgir hücumî te dikirin. Erê erê min tu min ne digot Diyarbakir Spor, min digot Diyarbekir Spor. Erê. Em ji wir hat, yê bi rastî jî gava Fevzî Îlhanê vê tîmê di bal lîgê de kirî, camêr hat min dît got ser navê min ti here, ti here her tiştî îdare bike. Beriya wê jî ceribandineke min û Fevzî Îlhanê hebû li ser tîma Gebze Sporê dîsa wê salê de. Ê me hev nas kir, çavê min nebirî ku ez bi vî camê re ez ê karibim bixebitim. Min got niha ez neçûm. Hevalekî ku ez wî nas dikim wî şand, wî heval jî çû ji bal lîgê derxist anî Lîga Sisiya ew sal û îsal e Diyarbekir Spor di Lîga Sisiya de tê dikoşe. Erê. Baş e, em hela roja yekê Gulanê mêzekin şahiyekî mezin li Diyarbekir wê çêbe. Hêviya me ew e ku Diyarbekir Spor jî şampiyon bibe, bibe were grûba Amed Sporê û li wir gelê Diyarbekir û Amedê bi kêfxweşî maça temaşe bikin piştî pandemiya koronayê jî biqede. Maçên wan ê derbî jî çêbin. Gelek xweş bûn. Gedên Diyarbekir û êdin çi bûn? Te got çi bûn êdin? Şoreşgerê Diyarbekir. Şoreşgerê Diyarbekir. Li hember ev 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 tu li ser vê binivîsîne ez dibêjim. Nivîsek binivîsîne yani. E kabra be şampiyon. Erê bira be şampiyon. Erê. E baş e kek Elî em daha êdî futbola Kurda bihêlin wextê me jî kêm ma. Em hinek jî piçek mezekin li Ewropa çi dibe. Bi rastî li İngiltere wek me tedî me got Manchester City hema hema garantî kiriye lê ne garantî. Li Almanyayê Bayern Münih bawerim vê heftê qezenç bikirana îlan dikir şampiyonetiya xwe. Li Serie A İtalya ew jî Inter hema hema bêje ew ê jî bibe şampiyon. Yanî li sê welata bêje diyar e lê du welatên din xuya heya dawiya heftê jî dawiya salê jî xesta min wê têkoşîn berdewam be. Hela ji xwe li İspanya La Liga Diego Simeone te gule berdan nigê xwe vê heftê. Ka hela mizekin çawa ye bi rastî. Yani şanseke xwe pir mezin wenda kir. Em ji Premier dest pê bikin. Wek min got yani Manchester City şansî wî mezin e ji xwe vê heftê li deplasmanê jî qezenç kir. Ferqa wî û Manchester United puanê wan 10 û 5 maç mane. Yani di van 5 maça de ez texmîn nakim Manchester City hemû maçê xwe wenda bike. Çi bêjî yani? Nake kêm yani huda nake û lêstikeke xerasir dilîse rastî jî. Yani dibe ku hinek maça huda bike ew jî ji bo Liga Şampiyona ye. Yani dibe ku hinek bi yedekê xwe derkeve. Erê baş em Serie A jî mezekin li vir jî wek min got Inter bê navbir qezenç dike her hefte qezenç dike û ferqa wî û Milan her çiqas maçekê me anha wê bilîze piştî saetekê maça wî heye. 13 puan ferq heye. Eger Milan qezenç bike jî 10 puan ferq dike. Ez texmîn nakim li vir jî kes bigîje Interê. Tu çi dibêjî? Ez jî heman fikrî de. Şampiyonê vir jî diyar e yani. Erê. Erê. Wekî din li Almanya jî şampiyon diyar e lê wek min got dikaribû vê heftê eger qezenç bikirana Bayern li deplasmanê li hember Mainzê di do yek têk çû. Eger qezenç bikirana şampiyonatiya xwe îlan dikir lê mixabin li wir qezenç nekir. Haaland vê heftê du gola avêt û Dortmund li deplasmanê di do 0 qezenç kir. Almanya bawerim futbol bi dawî bû wê dest bi haziriya Kupa Ewropayê bikin. Yani heftî kişûne wê Bayern Münih ewka xwe îlan bike. Şampiyonatiya xwe ez war texmîn dikim. Ez wek Erê. Ja eger li Fransa bi rastî têkoşînekî dijwar di navbera Lille û Paris de dewam dikir lê vê heftê Monaco jî hat gehişt wan. Li nav puana mêzeke 73 puan Lille, 72 puan Paris, 71 puan Monaco. Û ka em binêrin heya dawiya heftê wê çawa be lê ew Parîsa qerase ku Qatariya kiriye ka em bizekin wê Lille yan jî Monaco zora wan bibe yan nebe. E ne Paris bela ku di pêşbazê ew kê Liga Şampiyona ye dive ku mejî wê nelsîr lîgê be loma Yani hedefa wan ê mezin Liga Şampiyona ye. Erê erê lê ew mesela zelal bibe Liga Şampiyona pozisyona wan ê wir wê xwe bide ser lîgê şampiyonatê ew kere nahêle. Ji Lîlê re nahêle. Li Lîlê jî du lîstikvanê. Türk û lîstikvanekî Kurd e Zekî Çelîk û Yusuf Yazıcı û Burak Yılmaz. Yani ew jî performansa wan têra xwe bilind in bawerim van rojan. Ya Zekî Çelîk jî bawerim. Paşê piştê gola Min got telefona xwe bigire te. Eyvallah ya. Ê de baş e. Te got çi vê dawiyê? Yani piştî gola sisiya ku Burak Yılmaz avêt rahênerê Lille xwe şuha teqleke bero paşo avêt. İnsan Hadi were em werin La Ligayê ka binêre wek min got Diego Simeone yan Atletico Madrid gule berda nigê xwe binê. Atletico Madrid têk çû li hember Atletico Bilbao 73 puan. Real Madrid jî li deplasmanê na li saha xwe li hember Betis 0-0 ma û ê herî bi kar bi qezenç derket Barcelona bû. Wan bi golên Griezmann qezenç kir û puanê xwe derxistin 71. Maçekî Barcelona kêm e û di navbera wan de du puan heye. Îja ez li benda analîza te me ka em ê çi bêjin. Mişter ez serî de Diego Simeone yekî wisa yekî deqa dawiyê de her tim wenda dike. Ez ê heya deqa dawî jî bisekinim. Ez ê heya saniya dawî jî bisekinim. Lê wellahî vêga ez bi baskiya neheqî li baskiya kirim. Weke ku tu zanî Atletico Madrid ji alî Atletico Bilbao ve hatiye avakirin. Em siyasetê nepeyvin, em futbolê bipeyvin. Erê, yani tîma wan û yani tîma ma wan û Madridê bû yani tîma Baskiya ya Bilbaoyê. Lê vêga çima rabûne wê têk birine ez wê dizanim. Lê futbol tiştekî wiha ye. Adil e. Erê di do yek Bilbao wê têk biriye. Atletico Bilbao puanê wî 41 e, rêza deha de ye. Yani şansê wan ê lîgên Ewropa jî tune. Tune yani bi rastî 10 puan ferq heye. Yani tu çi tişkî tişkî dibinî de dibînî yani ji bo çi? Na wala tiştekî nabînim. Tiştek hebûna tiştek hebûna wê Atletico Madrid, Atletico Bilbao têk bibirina. Lê demek tiştek tune ye ku wan wana têk. Lê dîsa ez wê baweriyê de me ku wê îsal Simeone û tîma Barcelona maça xwe qezenç bike wê bibe lîder yani. Maçek wê kêm e. Ne ez bêm dibê çi dibê neşeya Barcelona tune ye. Yani neşêne, Barcelona neşêne û Real jî bela ew jî namzedê. Te got li wir lîstikvanekî ji ne ji ne vê cîhanê ne li vî dinyayê ne ji vê dinyayê heye. Ez dibêjim Ez dibêm ji xwe qet kêfa wî tune ye ha ku kêfa wî wiha bûne ji xwe Barcelona bi vî halî de nema. Yani Lionel Messi tune tu dibêjî ha? Kêfa wî tune ne. Ê baş e em mezekin kî golçêker in li çawa diçe. Wek me got li Îngilîstanê Premier Lîgê Harry Kane 21 û Salah 20 puan û li La Ligayê Lionel Messi ye. Piştî wî jî Kerîm Benzema tê. Li ê din ev çend hefteye bi rastî deng ji Lewandowski derneket lê vê heftê gol avêt. Dîsa jî 36 gol. Dîsa jî di nav golçêkere de yê herî pir gol avêtiye ew e dîsa. Li Îtalyayê jî Cristiano Ronaldo 25 gol e. Ev wisa kak Elî. Û sibê disma di maçên xweş hene em wiya jî işte ev bikin. Em ê Real Madrid Chelsea Lîga Şampiyonan Paris Manchester City. Valla bi ez bim yani ji xwe deplasmana vî karî jî heye. Yani dawiya dawî de wê Chelsea û Manchester City ew kê bilîzin, finalê bilîzin, finala. Yani tu îlle kupayê dixwazî here Îngilîstanê. Ya ez dibêm her du xwedî lîstikeke pir honandî ne. Yani Chelsea jî û Man City jî. Yani ne Paris bi stêrka dilîze, Real Madrid bi stêrka dilîze. Kê yani ne rehet e. Ê jî ê jî ê jî berewa jî ez jî dibêm Real Madrid û Paris wê finalê dilîzin. Ez jî wer difikirim. Yani ji xwe qet Paris nabe. Paris nikare têka Man City têk bibe. Nikare. Çima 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 ew bir navê çi ye? Çima Lyon bir? He? Te bêjî. Lê em ê binêrin. Keko ez ez çi dinêrim? Ez kî girêdayî prensîbê futbolê ye. Helbet futbolê de yek ji wê 35 metre re li gî wî were û req li binê qalê xe dibe gol. Ti çar kornera tavê jî sisiya dikarî bikî gol. Yanî ev hene di futbolê de. Erê ama te digot te digot îstatîstîk ne muhîm e. A filan kes nizam çi fîstan li xwe kiriye ê binî muhîm e te digot. Çi bû ev gotina te? A a kê bû? A Sir Alex Ferguson bû a kê bû? Îja di vir de jî nizanim wî wiha pas daye wî wiha teqe encam muhîm e yanî encam çi be ew e. Ma tu hat fikre ez wan nafikrim. Carna hinek tîm hene golek davêje no teqe defans dike. Lê ez nevgelîm ez navêjim lê encam. Erê ev hemû tiştê ku tu dibêjî di nava futbolê de hene loma futbol xweş e loma xweşiya me diçe. Lê dîsa ev malxiraba futbolê xwedî prensîba ye tu kî zêde li wan prensîba xwedî tirê yanî serkeftina wan hê nêzîktir e ji ên dinê. Lê weke ku te got carna xwedê jî destê xwe dixin ava. Binê Seyda Alpşen hatiye hicûmî me dike dîsa. Dibê çi ji te re binê. Dixwaze têkeve mineqeşê bi te re Bilbao ya me ye dibê. Glasgow Rangers ya me ye. Tottenham ya me ye. Xwedê neke Chelsea bigihîje fînalê. Aha. Îja wê ça be? Wana giş ê me bû û û dibê û tew jî dibê Chelsea jî tîmek ra nîjadperest e. Tî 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 çi bêjî ji Seyda re ke? Hemiye yani, me û Chelsea ne li gel te Serokê wê Abramovich dibe ku nîjadperest be lê Serokê wî Rûs e. Lê alîgirê wê ne nîjadperest in. Baş in ê Chelsea. Ez behsa alîgira û helbestê wan nakim. Ez behsa ew kê dikim. Rahînerê wê û lîstika wê dikim. Thomas Tuchel vega Andre Chelsea nizanim navê wî xerîb tê ama Kurd e. Divê ka qala ta Kurd e. Birê min ma saet hefta de were maçê tema bernameyê temaşe ke em her ro mijara me ewil dal Kurd e ma me em dal Kurdê narevînin. Va keke Hecî te çi pirsî? Te Hecî te çi pirsî? Divê Kek Elî par ji bo dal Kurdê got ew ê bikeve ji lîgê û ket. Gelo wê îsal derkeve lîga jor Superetan an na? Kekê Hecî Me got em hîn piştî şeş maça Erê lê ji bo ji bo wê jî divê ku em heya dawiya dewra yekem bisekinin. Yani ji bo bibe şampiyon an ne şampiyon. Yani lîstikeke favorî dilîze ya nalîze. Ku di dewra dawî de di 10-15 maça de wê dubara bike wê lîstika favorî em hêka karin bibêjin erê Îstanbul bibe şampiyon. Lê vêga destpêk destpêka lîstikeke favorî ye. Weke ku min got 50% ez jê razî me. 50% hinekî bejna lîstika xwe kintir bikin wê bibe yani kebab luqum ox. Ê kam bire. Tu maça temaşe dikî ne wisa? Erê erê çawa? He? Erê baş. Em ê carna berdora jî temaşe bikin. Baş e gotinên te dawî hene em hatin dawiya bernama xwe. Ê wellahî hema bi xatirê we û dem baş ji hemû temaşevanê me re. Ê baş e ez jî spas dikim. Vê heftê jî me bi kêfxweşî bernama xwe bi dawî kir. Temaşevanên hêja heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvar baş.